Va elfeso îndada te hate Birahîm Paşa kekê Gulçînê Xwedê zanibe bi hezar siwarî di hijmartî va axayê min o. Tew dengê te li dinê bê û dest û tiliyên te di sax bên. Ê tu karibî hinekê vê stranê ji me re şîrove bikî. Çima ev stran wisa hatiye gotin û ji ber çi ev stran wisa çêbûye? Yanî ev strihan jî ev jî şerek bû. Ê ez dikarim çawa bêjim heta şerekî çawa bû? Ê şerek bû di nêva a miletê me Kurd û ê di girêdayî Tirka de. Yanî niha heta niha jî ew şer jî ser miletê me her dimeşî. Her ew şerê wekî berê ye bes xêr navê wê diguherin. Lê her êk siyasetê bi ser miletê me dimeşin û êrîşa dene ser miletê me. Qaymeqaymê Zoqê û miserrifê Sêrtê, midîrê Serê Kaniyê û eskerê Hesen Şêxê Teyapê re ev girêdayî Tirka bû. Tirka ev hênardbûna a a Hisênê Lawê Biharê. Ew li ber Tirka asê bûbû, Tirka rabû Kurd kar kirî. Kurd kar kirin û hênartine ser Kurda. Yanî em me pê gil dane kuştin û heta niha jî ew fikrê wan e. Yanî heta niha ew fikrê wan ku miletê me a weke niha pêşiya vê min gote te qirkirina çanda me ye. Êrîşê li dene ser çanda me ye, qirkirina me ye. Wî wextî jî ew fikir dan miletê me ew fikir ê wan ev xwe da qebûl kirin. Heta niha ew tişt bandorê ser miletê me kiriye. Belê em niha Belê em niha vegerîne ba mîvanê xwe. Daxwazek ji te heye ke tu bikaribî ji guhdarên me re bêjî strana Çakiş Omer e. Çakiş Omer ser çavan. Meja vay dinyayê vay dinyayê vay dinyayê vay dinyayê vay dinyayê vay dinyayê. Oy can. Ala dîwaxane tenge şûr dirêjen mile mîre mihêlayê. Restoqate fîşekan mile mîre mile roja amrine feleka xayîne demancê li bîrê nayê wê. Bêje wey dinyayê wey dinyayê. Ay tew bira tew. Bêje wey dinyayê weze diyarî dere xezra melez girê ketim li wî banî. Weze diyarî dere xezra melez girê ketim li wî banî den û bara xwe dime. Ez delebeke bira rabe gazî mîre gazeke şêwrek danî. Tew tew. Ez beje gelî mîreka gelî bira roja berî vê roja dil dêra kelemiz dê oy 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 oy. Teret bave çar kes ez dizana lêdan dola defan û zêrneya. Min got ez herez bava ev çi dola çi defa çi zirne ez beje min bî sefa me te zor bilî Mehmed Paşa li Hepsa Sêrtê min ev daweta min û telî Zelîxana dayika te ya. Bêje hey dinyayê hey dinyayê. Bêje edele beke beke teyar beke sebrî beke salah beke van mîraka şêwrek danî. Ez bêje piştî kirama şakese şeşana gotiye taka me ye Zelîxanê ev dinyaka pîra pûça bêfayde ya. Bêje wey dinyayê wey dinyayê. Weja weja diyarî dera qeza melez girê ketim li wî banî. Şadû neşûda edela beke min e bira gel hene dezaya qama rûmanî. Êrîş kire dîwana çar keze çeçane 24 kesî çeçane tana qame birnû danîn. Ez ê heyf û mixabin ya bixwazim derbeke dabin û qabû bejna Ebdele beke min ev bira şop û dilopê xwîne avîte ser top û tew alî gel Mûsilkanî. Ne haylo mîro haylo bego. Stranê me ê şerê weke çarkersê çeçena ew zêde dirêj dibin û belkî dem jî gelek nemabe. Belê siheta te xweş dengê te dinê bê. Em jî hêdî hêdî berib dawiya bernameyê xwe diçin. Tê wek hunermendekî Şingalê çi firqê li nêva nuha û berê de dibînî? Firqa ke ketiye nav hunera ma nuha de filklorê me yê nuha û filklorê me yê berê. Bi rastî jî yanî ferqeke gelek ya mezin heye. Ferqeke gelek ya mezin heye. Niha ez karim bêjim filklorê me yê Şingal jî sê pavê taliyê bi orkê û bi tembûrê di kehrebayê re têne gotin. Yanî tama wan tête kuştin yanî ew tama tê de û hêza însan radike ser linga tête kuştin. Ev orkê re kengê yanî stranê me fliklor hatine gotin yanî ev demekî ne ji mêje pê re hatine gotin ez hêvîdar im hebe gotin jî dest bavîn tembûra xwe ya kurmancî jî maşallah mamostayê me hemû tembûrvan in jî û mamostayê pir hêj ne jî gelekî hêjeyî ne eka bi tembûra xwe kurmancî bêjin belkî tama wê zêdetir bê û belkî miletê me bitir guhdarî jî bike. Belê. Em jî mahwerên heka teknolojiya heka nû pêşketî firq ketiye nêva hunera niho û hunera berê de. Belkî berê ev tiştên heka niho nû derketîn wek em bêjin org, tembûrên kehrebayî, ev alatên ku ên mozîqî di heke nû derketîn belkî berê nebûn. Em bêjin Wan bi xwe bi xwe ji xwe çêdikirin û bi dengê xwe digotin. Nuha vî teknolojiya yê nuhayê heke pêş ketî hem zerer avîtiye civaka ma êzî tiştê me yê berê winda dike hem zererê dide fliklorê me yê Şingalê. Belê gotina te talî ji miletê te û ji guhdarên me re çi ye? Gotina min a talî ez bêjim heke kêmasiyek di aliyê gotina min de jî hebe ez daxwaza lêborînê ji hema dikim. Û di aliyê tembûrê de jî bawer bike yanî tembûra min ne gelekî bi dilê min e. Lê hema debar vê dibe ke kêmasî li tembûrê de jî hebin ez daxwaza lêborînê ji temaşevanê têja dikim û ji godarvanê têja û ez ji we jî daxwaza lêborînê dikim heke kêmasiyekî di aliyê min de hebe. Dengê te li dinê bê û her tî sax bî. Îşela heta nehkî dinya heye tê bi vî dengê xweş vê kirka zêrîn tê li dinyayê bimînî. Û em jî ji guhdarên xwe bihêvîne ku kêmasiyek li aliyê me jî de çêbûbê li me biborin. Belê em jî niha bi straneke te ber bi taliya bernameyê xwe ve biçin. Weylo lo lawîno heyrano tilol birî. Min dît û refik beta û te dît û refik beta Min dît refik beta û te dît û refik beta Dît bû Refik beta me jiyana xet bi xeta Me jiyan xet bi xeta Her roj gundê me şahiye Her roj êla me daweta Wey lo lo lavîno heyrano cilo li birî. Dengê te li dinê bê. Em herê dawî ji te pirs bikin ev strana kê ye û kê çêgiriye û ev stran çi ji me re şîrove dike? Yanî ev stran ez xwe wexta wextê ez dibêjim yan jî ez ji mamostayekî me guhdarî dikim miletê me berê dide bîra min. Yanî ev ya berê wa qedîm bû ev va dîlanê bû dîlana min a yanî belkî niha jî tê de gotin gelê caret hewl nade lê ne bi vî şêwazî bi tembûra kurmancî re. Her tama xwe bi raya min tama wê çi ye. Ev bi xwe berikim serdemê Îdoyê Kutî ka yan jî piştî wî beriya wî ev stirhan hebû. Li ber vê stirhanê dîlanê dikirin. Tembûra kurmancî dane nêve dîlanê de û ji wan re digot wan dîlanê di berê dikin. Belê aniya bi stranên me yên berê daweta bûn em jî hêvîdar in vegerîne nava dawetên me, vegerîne nava civaka me, tiştên me yê kevnar hemû jî em jî hêdî hêdî berê bi dawiya bernameyê xwe ve diçin. Em jî ji miletê xwe bi hêvî ne heke miletê me bibine xwedî flklorekî î ji dil xwe bidine karê fliklor, karê fliklorê Şingalê ev însanên nuhet ku di nava civaka me êzîdî jî de nû radibin dixwazin xwe li asta hunerê de bidine diyarkirin. Ez hêviyê ji wan însana jî dikim heka her hûn ked bidin bila nekî de kedê civaka we re bê ne ji derveyî î civaka xwe wê bi xwe bidine qebûlkirin. Em jî gihiştine dawiya bernameyê xwe heya bernamekî din hûn hemû bimînin li nav xêr û xweşiyê de.